yardım toplanan depomuza bir kayyum atandı. Bismillahirrahmanirrahim. Beri, Pervin Hanım. Kayyum hatiye li ser wan alîkariya got ji bo erdhejiya ji bo deprem û zelzelê we kom kiriya dewletê qayyum avête ser. Her wekî got berê dewletê qayyum avêt û ser wan belediya jî. Wan belediyê we belê ev ya tiştekî neheqiye. Ev ya zulma. Lêbelê hûn jî û hekûmet jî û dewlet jî û hemû partî jî hûn wek her tağûtin. Yani hûn heddê xwe derbas dikin li ser erda Allah Teala ve heddê xwe bûrandiye. Ha bê çawa tu belediyekê qezenç bike û dewlet werê qeyyûmê bav ji ser bê çawa li zora we diçe zehmet û giran e newro hûn bêne neheqiya. Alîkariya got we kom kiriya dewlet dest dêne serê qeyyûm tavêjê ser bê ev çawa ev ya bi we giran tê û heqe jî ha aynî wiliha hûn jî û dewlet jî û hemû partiyê siyasî layık demokratîk komûnîst sosyalîst hûn jî li ser erda Allah Teala ve xwe kiriye qeyyûm hûn hakimiyeta Allah Teala qanûn û şerîata Allah Teala hûn qebûl nakin dijî qanûnê Allah Teala hûn qanûn û nîzama çê dikin. Mesela we weke mesela got deh bi hev re diziya malekê bikin her du jî dizin lêdî peyra ew diz di nav hev de êdî diziya hevdû bikin. Êdî diziyê ji diza bike. Êdî ew diz bêje wela te ji min dizî ew bête ji min dizî. Ya hûn her du jî hûn dizin. Hûn her du partî jî hemû partiyê siyasî hûn jî li ser erda Allah Teala heqê hakimiyetê û yönetimê û rêveberiyê we ji Allah Teala standiye. Weke got hûn hinek kes li ser hewşayekî nav erdeyekî de bê izina wî bi maçê bi topê bilîze futbolê bilîze bê izina xwediyê erd bê izina xwediyê malê herin di hewşa wî de bilîzin û êdî di wê maçê de yek hîlal yekî bike. Peyre bê welat te hîlal mikirin ya we her du jî hûn neheqin got hûn hatine di erdê yekî de di hewşa yekî de di arasa yekî de hûn bê izina wî hûn bi topê dilîzin û maçê dilîzin. Îro hûn hemû partiyê siyasî hûn li ser erda Allah Teala ون حقی حاکمیت و یونتیمه الله تعالی دستینن و خکریه قیوم لسر یونتیمه و رهبری و قانون چه کرنه. ایدی دنا بود ایدی کی کاری بکی اون حقی و حلال یدید کی. ایرو آوتد کی صبات کاری تل یدید کی. الله تعالی حاکمیت شخوپه و رهبری و یونتیمه شخوپه بنا دیت کسی دیو. نبنا قیوم لسر قانون الله تعالی.